Doktor Alan endamê Heyva Sor a Kurd, berpirsiyarê Nexweşxana Heyva Sor a Kurd li Kampa Holê. Heyva Sor a Kurd li Kampa Holê ji destpêkê dil vê derê kar dike. Di mistewsifê wê hene li fêza ewilî û fêza çara. Karê wan 24 saet li vê derê berdewam e. Ji xwe sîstema çûn û hatina nexweşa jî îhale ser riya Heyva Sor a Kurd re ye. Piştî hejmara penabera 73,000 kes li kampê çêbûn, Heyva Sor a Kurd bi alîkariya hevalên wê ev nexweşxane dan avakirin. Wek hûn dibînin anê aliyê nexweşxane jî di gavê xwe nî dawî de ne ji bo hazirkirinê. Ev nexweşxane di beşê wê hene. Di beşê ewil de anha hatî hazirkirin ciyekî taybet ji bo jina û zaroka û ciyekî ji bo zilama. Hundirê wê de xurfeyekî emeliyata heye wê ew emeliyatê biçûk anha lê çêbibin. Du xurfê din jî hene ji bo nexweşê ê wek ê înayê ê sor em ji wan re dibêjin û ciyekî din jî ji bo nexweşê ê zer ê hala wan ne gelekî xeterî heye yanî. Beşê didwa jî heye ji xwe wê beşê didwa de wê nexweşxane mestir bibe anha 20 text in di beşê didwa de wê bibe zêdetirî 40 textî û girêdayî wê jî wê beşekî taybet ji bo eşea jî çêbibe û wê emeliyatê mezin jî li vir de çêbibin. Ji xwe ev nexweşxane hat çêkirin piştî yanî kêmasî û bargiranî ji mil ji aliyê nexweşxanê taybet çêbûn li bajara û pir weqt jî dixwar heta me alîkarî dida vî miletî. Ji bo vê yekê me ev nexweşxane dayî çêkirin. Di dawî de em spasiya Mêdîko dikin ji bo destekdayîna çêkirina vê nexweşxanê û em spasiya her kesî ku alîkarî dan ji bo vê nexweşxanê çêkirin.